Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Çarê heyva Şewalê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu weselam bo 27 meha Gulanê ya ji sala 2020 roja çarşemê li gundê Xelîla ê navçeya Kerboranê li herêma Torê piştî eşayê. Gelê temaşevana Esselamu Aleykum ve Rehmetullahi ve Berekatuhu hûn ser çavar hatin hûn bi xêr û xweşî hatin vê weşana zindî vê bernameha. Gelê temaşevan em dixwazin ku îro di derheqê hinek ayetên Rebbê Alemê Em xeber bidin ayetine Xuda em bi bîr bênin. Ayetê Xuda di qismê ayeta hene. Ayetê Xuda gotêne xwendin ayetê gotinê hene weke vê Qur'anê. Ev Qur'an kelamê Xuda ye. Ev ayetê Xwedê ne, ji van re tê gotin ayetê qewlî. Wan ayetê ku têne xwendin. Û ayetê kewnî ayetê ku di xwezayê de, di kaînatê de hene. Ev jî ayet in, yanî ayet mana nîşan û delîl. Hebûna Xuda, yekîtiya Xuda, qudreta Xuda, wesf û nîşanê wî bi me dine naskirin. Yanî wextê ku em li van ayetê Xuda em mêzênin, em bifikirin, guh bidine wan û li ser wan teaqulê, tefequh, tedebbur em bifikirin, mîjiyê xwe biwestênin, em ê gelek delîl û nîşana bibînin li ser yekîtiya Xuda, li ser hebûna Xuda, li ser yekîtiya wî, li ser qudreta wî, li ser ku her tiştî dibihîzê, bi her tiştî dizanê, ku Rezzaq a, em ê hemû tiştî em ê tê de fehm bikin, em ê bibînin. Yek ji van ayeta ziman e. Ziman jî ew jî ayeteke Rebbê alemê ye. Ayeteke ku di kaînatê de ye. Di sûretê Rûm ayeta 21ê 22 de. Di ayeta 22 de Rebbê alemê wiha dibêje. Bi rastî ayetê beriya wê di vê sûretê Rûm de gelek ayeta dibêje. Kamê wan ayeta me bi bîr bênin. Dibê Bismillahirrahmanirrahim ayetek ji wan ayet sûretê Rum ayet 20 ve min ayatihi en xelaqakum min turab ayetek ji ayet û nîşanê Xuda ev e ku hûn ji axê xuliqandina. Yanî bavê we Adem ji axê xuliqand. Sümme îza entum beşerun tenteşîrun. Îdî piştra Hûn bûne beşer, însan, hûn hûn bela dibin li ser wê erdê, hûn zêde dibin, hûn bela dibin. Eva ku Xwedê Teala eslê însana bavê me yê Adem ji axê xuliqandiya û êdî nesla wî û êdî bela kiriya wan bûne beşer û însan, ev jî ayeteke Xweda ye. Ka bila dinya le bigihê hev, bila ji heriyê, bila ji axê însanekî wiha bi rih, Bi çav, bi guh, bi qelb, bi kezeb, bi mîde, bi gurçik, bi welhasilî dî van adayê însanî bila çêkin, nikarin çêkin. Û dîsa we min ayatî ji ayet û nîşanên li ser hebûna Xuda û yekîtiya Xuda û qudreta Xuda ya en xeleqe lekum min enfusîkum ezwacen. Xwedê Teala ji we re ji nefsa we zewc Pîrek xuliqandina. Lîteskunû îleyha ji bo ku li cem wê pîrekê bisekinê û bihedinê. Yanî mêr Tebata wî, sekna wî, sebra wî li cem wê jina helalî ku Xwe Teala jê re xuliqandiya, sebra wî, sekna wî li cemê tê. Ve ceale beynekum meweddeh ve rehme û di navbera we de Xwedê Teala hejêkirin û şefqet û merhemet çêkiriya. Yanî di navbera we û jin û mêra de hejêkirin heye û rehmet û şefqet heye. Dêna xwe bidinê de ku bi helalî bê, bi nîkah bê, bi zewac bê, bi zewaca dînî bê, îslamî bê, hejêkirin û merhemet û şefqet heye. Wextê ku ne bi helalî bê, ne bi zewac bê, weke bi hawayê bi heramiyê bê, bi zinayê bê ku jê re dibêjin sevgilî, divê em sevgiliyê hebin, em wilo bi hev re Jiyana xwe de berdewam dikin. Hejêkirin di navbera wa de nîne. Ew hejêkirina ku bi helalî di navbera jin û mêra de heye, ew di navbera wa êdî de nîne. Ew merhemet û şefqet nîne. Înne fî zalike le ayatin lî qewmin yetefekkerûn. Di vana de gelek ayet hene ji wî qewmê ku bifikirin ji xwe re. Qewmekî ku ji xwe re bifikirê wê di vir de jî ji xwe re gelek ayeta bibînê. Û dîsa, we min ayatî ji ayet û nîşanên Xudana xelqu semawatî wel erzî, çêkirina asîmana û çêkirina erdê, ev jî ayetê Xudê ne. Erd û asîman, evana jî ayetê li ser hebûna Xuda û yekîtiya Xuda û qudreta Xudê ku her tiştî dizanê û her tiştî dibihîzê û hêja wî ji hemû tiştî heye bi hûr û gura û rebbîtiya wî heye Dilatî ser van nadikê. Û dîsa ji ayet û nîşanên Xuda ya we îxtîlaf û elsînetîkum newekhevbûna zimanê we ku zimanê we jeb cuda cuda ye we elwanîkum newekhevbûna rengê we. Rengê we jî ku newekhev e Hinek ji we sohr in, hinek ji we reş in, hinek ji we zer in, hinek ji we esmer in. Welhasil însanê dinyayê rengê wî, şemalê wî got ne weke hev a, ev jî ayetê ji ayetê Xwedê Teala ne. Newekhevbûna zimana û newekhevbûna rengê we ev jî ayetek ji ayetê Xwedê ne. Înne fî zalike le ayatin lî qewmin yetefekkerûn. Di vana de jî Gelek ayet hene ji wî qewmê ku ji xwe re bifikirin. Inne fî zalike le ayatin lil alimîn. Ji zanaya re gelek ayet hene di vir de. Naxwe her zimanek, her rengekî însana, her zimanekî însana ayetek ji ayetê Xuda ye. Dêna xwe bidî de gelî temaşewana ana ku em dibê her zimanek Ayetek ji ayetê Xuda ye çi tê ber aqilê me? Em çi fam dikin? Ka hinekî bifikirin. Ku em dibê her zimanek ayetek ji ayetê Xudê ye. Çi tê ber aqilê me? Weka kurmancî, erebî, tirkî, farsî, îngilîzî, fransizî, almanî, rûmî, çînî, japonî. Evan ziman in. Mesela em dibê her yekê zimanek in. Bi hezaran ziman hene. Belê. Deyî dem dibê kurmancî zimaneka. Di nava kurmancî de jî gelek ziman hene. Di nava kurmanca bi xwe de jî gelek ziman hene. Di tirkî em dibê zimanekî bi serê xwe ye. Di nava tirkî de jî gelek ziman hene. Em dibê erebî. Di nava erebî de gelek ziman hene. Yanî di her zimanekî de gelek ziman hene. Em dêna xwe bidin ji xeynî wê. Zimanê her însanî. Erê mesela em kurmanc in. 100 hebê kurmanc li vê dê bê ziman yanî her sed jî kurmanc in. Erê hemû kurmanc in yek ziman a. Lê di nava wî sedî de jî zimanê her însanekî ne weke hev a. Evê ya 100 heb însan li vê dê tirk in. Erê ev zimanek a, lê di nava wî 100 hebê tirk de jî zimanê wan ne weke hev a. Di malekê de mal, pê şeş heb xwe û biran a, nêdeh heb xwe û birayê hev in. Ev nêdeh heb xwe û bira ev di nav me kurda de, di nav me kurmanca de heye. Em kurmanca elhemdulillah malbat berferah a, malbat zêde ya, weke hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê bizewicin û zêde bibin, ez bi zêdebûna wan Ez ê roja qiyamet ez îftîxarê dikim. Naxwe heq e ku misliman zewacê ji ber zêdebûna ummetê bikin. Ne ew e zarokekî, du zaroka, sê zaroka çêkin û bisekinin. Weka ê berê bav û kalê me bê çilo heta ku êdî Xwedê digot bes bes. Bê êdî heta Xwedê hew dida. De êdî li deha sekinî, li duwazdeha sekinî, li çardeha, li pazdeha sekinî, li şeşa sekinî, li pênca sekinî, bêxwedî êdî çiqa kire nesîb. Ne weke ê niha ku yekî duwa zaroka çêdikir wî dî heba dixwin, îlaca dixwin, dermana dixwin û diçine textor sed miqama ji xwe çêdikin û êdî zarokê xwe dine sekinandin, dibê wela em nikarin zaroka mêzênin, em nikarin wa xwedî bikin. Ya hûn herdu însanê vî zemanê hemû memûr in, memûr. Mêrik jî memûr e, jin jî memûr e. Herekê pênc milyara distênin, di nav xwe de nikarin li du zaroka mêzênin, dibê em wa her du zaroka nikarin xwedî bikin. Ê ya wa vanê berê ê li gunda kurmancê ma û ji xwe yê ku berê ne memûr bûn, cuhtkar bûn, rêncber bûn, şivan bûn, gavan bûn, ti emeklîtiya wa û ti meaşê wa û ti sîgorta wa û ti tiştî wa nebû. Yanî salê ewa Nihdeh elb genim heke ji wa re hatibana, ew çima 15 zarokayê wa hebûn, ew çilo xwedî dikirin, kê wa xweyî dikir? Ma ne Xwedê Teala xwedî dikir. Niha jî ê ku qenaet û bîr û baweriya wa bi Xweda heye, hê li ser vî fikrê ku xirab ê xeyrî îslamî ketî nava de îstesîr jê nestandina, avana elhamdulillah hê jî zaroka Heta Xwedê bê bidê zaroka berdewam dikin nabê besa. Yê niha nesla niha yaw tu li malan jî dimêzêne malan jî hene tu nexweşiya wa û pîreka wa nîna du zaroka sê zaroka çêdikin. Du zaroka sê zaroka. Ê çima pîreka ku li derve bişuxulê memûr bê, şuxulker bê li fabrîqekê welew meelma em dênê xwe dinê de vanê got be meelmê Quran qursîna di îlahiyatê de pîrekê îlahiyat xwendiya û yanî ji xwe ve dîndar a, xwendevan a, heya wî ji dînê wê heya ew pîrek bi xwe du zarok sê zarokê wan a. Xwe nadine ber zaroka. Pîreka ku li derve bişuxulê çi îşî bikê bila bibê nikanê zaroka çêbikê. Lê pîrek wezîfa wê weke ku Xwedê Teala dibêje weqerne fî biyûtîkunne di mala xwe de rûnin bisekinin. Ne mecbûrî bê dernekevine derva. Wezîfa pîrekê li mala wê ye dayîktiya. Ji zarokan re dayîktiyê bikê. Ji zarokan re meelmtî û mamostetiya dînî bikê. Zilam wê li derve bû şixulê bixebitê û pîrek jî li mala xwe li ber zarokê xwe bê meelmtiyê bikê. Lê niha dibêjin dibê qirêj. Dibê pola dayîkê. Pola çi bi tirkî dibê ana sinifî, anaokulî. Yahu ji zarokê çar pênc salî re mamostê wê mezin navê wê dibê anaokulî. Pola dayîkê, ana sinifî, anaokulî. Yahu mala wê, diya wê ji hemû kesî bêhtir mamostetiyê xweşiktir wê jê re kê. Ne diya wê zarokê jê re meelmtiyê bike, meelma xerîb nikare ji wa zaroka re meelmtiyê bike. Ew zaroka sê çar pênc salî heqe ku li ber destê diya xwe bê. Li ber destê diya xwe edeb û terbiye û perwerdeya dînî û dunyewî ji xwe re bistênê. Ê pîrek em em dê bila pîrek hemû li derve bişixulin. Pîrek li derve Bila mamostetîtiyê bike li zaroka re. Êya wê dî kes zaroka çêneke ew meelm wê ji kê re meelmtiyê bikin? Pîrek hemû ketina dibê em ê herin bişixulin, em ê mamostetîtiyê bikin. Ê ne we zarok nehiştin, hûn ê ji kê re êdî hûn ê ji kê re meelmtiyê bikin? Dibê go zêdebûn hebê. Wezîfa pîrekê dayiktiya. Li mala xwe rûnê û dayîktiyê bikê. Heta Xwedê bê bes zaroka ew nedine sekinandin. Zarok bê Xwedê çiqa dan dih bin, 15 bin bêydî Xwedê çiqasî xwest. Belkî Xwedê Teala ji binî jî nedê. Yekê dua jî bidê. A ha êdî me got di malekê de nihdih zaro xwe û birayê hevdu hebin zimanê wa bi xwe bi xwe ji hev cuda ye. Zimanê hemû ne weke hev e. Naxwe her zimanek ayetek ji ayetê Xuda ye. Her rengekî ji we rengek ayetek ji ayetê Xuda ye. Divê ku naxwe em bi vî çavî li ziman û renga mêzênin. Zimanê me, rengê me, evana ayetê Xuda ne. Birayê min heye di malê de zimanê min û wî ne weke. Erê em her du bi kurmancî diştexilin. Lê zimanê min û wî tu bikê nekê dena de ne weke hev e. Rengê min û wî ne weke hev e. Divê ku ez vî birayê xwe digel wî zimanê wî, wî şeklê xeberdana wî û wî rengê wî ez qebûl bikim e nas bikim. Êdî em kurmanc birayê me êdî ê ku ne bi zimanê me bi tirkî, bi erebî, bi farisî, bi îngilîzî heskê misilman heskê xeyrî misilman her zimanekî wan ayetek ji ayetê Xwedayê dibe ku em wî çavî li wan zimana mêzênin. Mana ku êdî ev ayet, ev ziman ayetek ji ayetê Xwedê mana wê çi ye? Dibe ku em nehêlin ku ew ziman winda bibe. Ew ziman ji bîr bibe yan ew ziman bikeve pîlana di dua de. Yanî erê tu bi kurmancî zanî, tu tu kurmancî, erê tu bi kurmancî zanî lê kurmanciya te ana di pêş de ye. A di pîlana pişt de ye. Erê tu tirk î lê tirkiya te na li pêş e, na xwert e. Tu zimanekî ji xeynî zimanê xwe yî eslî, ji xeynî tirkî, tu zimanekî dî ji tirkîtiya xwe xweştir tu zanibê kêr nayê. Tu kurmanc î, kurmanciya te bi qasî tirkiya te na xwert bê, tirkiya te ji kurmancîtiya te xwerttir bê yan erebiya te ji kurmancîtiya te xwerttir bê. Yan tu ereb î, tu erebiya xwe Bi qasî zimanekî dîtin wî zimanê xerîb tu ji erebiya xwe bêhtir zanibê ava te ew ziman te veşart, te ew ziman te heland, te ew ziman te winda kir. Her zimanek ayetek ji ayetê Xwedayê dibê ku em wî çavî lê mêzênin. Wek mînakek em ê em mînakek em dixwazin ku bidin em bêjin weke niha tu dêwbavî bav û dê zarokê Xwedê Teala zarok dane wan. Ana ne heq e ku ewil tu li zaroka xwe xwedî derkevê. Zaroka xwe. Xwarina wê, vexwarina wê, cilê wê, xanî yanî bê çi terbiye îhtiyaciyê heye tu zarokê xwe ewil kêm bê kêmayî bihêlê. Ha ku zêde kirî dî li zarokê cîrana jî li zarokê tara xwe li yê gundiyê xwe tu mêzê nê qenca baş e. Lê zaroka te pêxwas e. Şekala wî nîne ku vê eydê şekalekî bike lingê xwe de. Cilê wî yê eydê nû nîn ku cilê eydê li xwe bike. Te vê eydê te tiştek jê re naniye. Xwarin te şekir te naniye malê û tu bê ka wela ez ê ji zarokê cîrana re, ji zarokê gundiyê xwe re ez ê cilê eydê bikirim, ez ê şekala bikirim, ez ê tişt miştê eydê ênime mala wan û zarokê me û zarokê xwe re nayênim. Çilo çêdibe? Eva ev qenciya wilo Xwedê Teala qebûl nake. Ji zarokê xwe re bê çi kêmayî hene pêk bêne, êdî zêde kir bide zarokê cîranê xwe re jî zaf xêr e. Lê zaroka te pêxwas bê, welew na pêxwas jî bê, te ji bo eydê te şekalek, te cilek jê re nanîbê û êdî tu ji zarokê cîrana re bêjî zarok zaroka te jî ya. Ew zaroka te wê ji te adiz bibe, ew zaroka te nabe wela bavê min e di heta niha ji min re tanî tanî bavê min e diha me î vê eydê ji min re tiştek nanî ez tişt nabe wilo na. Ewil dibe ku em li zarokê xwe xwedî derkevin, guhdarê wa bin, xwarin û vexwarina wa, perwerdeyê wa, eğîtîma we ya dînî, Edeb û terbeya wa dînî û êdî piştre li zarokê xelkê jî em nabêjin neyartiyê bi zarokê xelkê re bike. Em nabêjin zarokê xelkê re qenciyê neke. Lê ku tu li zarokê xwe nemêzênî û tu bazê li zarokê derve mêzênim, ev qencî îslam vê qebûl nake. Êdî ziman jî eynî wilo. Her zimanek ayetek ji ayetê Xuda ye. Xwedê Teala bê çi ziman da te, tu bi çi zimanî anî dinyayê, ji kîjan dêwbavî te anî dinyayê, ew ne destê me de ye. Ne em wê tercîh dikin. Ewil wî zimanî baş zaniba, mesela tu kurmanc î, kurmanciya xwe baş zaniba, bi nivîsandinê, bi xwendinê, bi zanibe bixwêne, zanibe binivîsêne û zanibe pê biştexile. Piştre êdî weqa zimanê dinê jî wan ayetê dinê jî tu zanibê tişekî qenc a. Lê tu zimanê xwe tu nizanibê û tu herê sed zimanê dî tu elimî bê, tu xwe bi zimanê xwe nizanibê derdê xwe bêjê xwe bidê îfadekirin. Em dibê ka biştexila navê te çi ya? Here, were, ma tî baş î, erê, ka filan, wilo va ştexalê sereser e. Zanê, lê ka êdî ştexaliyeke dûvdirêj, yeke berfereh, bi zimanê xwe bi kurmancî bêje, nizanî. Tu tirk î. Bi tirkî hinekî xwe fam dike, dibêje, mesela va tirkê ku li Ewropayê ne. Li Ewropayê ne. Zimanê Ewropayê baş zanin, lê zimanê zimanê xwe yê tirkî nizanibin. Bi tirkî wilo heme seresere zanin, ji zarokê xwe re negotibin. Ava kêr nayê. Dibe ku ewil zimanê xwe yê tirkî baş zanibin û piştre jî dibê li kîjan dewleta Ewropayê ne zimanê wê de jî bila zanibin. Bila zimanê wê dewletê ji wê dewletê çêtir zanibin. Lê ewil dibe ku zimanê xwe jî zanibin. Tu Tirk î, got tu Tirkiya xwe baş nizanibê, te kêmayî yê xistî de. Tu Kurmanc î, tu Kurmanciya xwe baş nizanibê, ziman nedî ji Kurmanciya te bêhtir bin, te kêmayî yê xistî. Tu Ereb î, tu Faris î, tu Îngilîz î, tu Alman î, tu çi î werhasil, divê got ew ziman baş dizanibê. Weke ku zaroka te ewil bê kêmayî tu wê kêmayiyê wê tu timam bikê, bê xwarina wê, cilê wê, bê çi ne zarokê xwe Tu kêmayî di wa de nehêlê, haydî pişt de tişta zêde tu li der û cîranê zarokê xwe tu bela bikî tişekî zaf qenc e, tişekî zaf baş e. Divê ku em nehêlin ev ziman winda bibê. Bê çawa her geyakî geyayê di dinyayê de geya bin, dar bê, fêkî bê, tovê xwe mesela beriya ku hişk bibê her geya tovê xwe bi xwe re çêdike û wextê ku hişk bû wî tovî bela dike ji bo ku saleke dî di biharî de ew geyakî weke wê şîn bidê. Mesela tu mêzênê lemê bacana pişt re tovkê bacana ji wa çêdibê. Ji lemê bacana tovê bîbera dernakevê. Ji yê bîbera tovê şebeşa dernakevê. Ji di nava şebeş de tovê kundira dernakevê. Di nava kundira de tovê kunciya dernakevê. Di nava geyayê xerdelê de ê geya tîto dernakevê. Di nava geya tîto de tovê bexdenûsê dernakevê. Di nava bexdenûsê de geyayê bexdenûsê pey re tovkê marola çênakê. Ê marola dara gwîzê û zeytûna çênakê. Her dar, her geya Tovê weke xwe Xwedê Teala wilo sîstem wilo çê kiriya ku her geya wî tovî tovekî weke xwe çê dike gava hişk bû ew geya bela dibe di nav axê de û sala werê di havînî de careke dî di biharî de ew geya şîn dê. Êna xwe her miletekî dinyayê divê ku ewil Zimanê xwe bi zarokê xwe baş bidine zanîn ku zarokê we bi wî zimanê bav û diya xwe baş zanibê. Pişt rê dî bila ziman nedî zanibin. Wextê ku ez kurmanc bim, zaroka min nizanibê bi kurmancî. Ez tirk im, zaroka xwe min neelmandibê tirkî. Tu ereb î, te zaroka xwe neelmandibê bi erebî. Weke ku tu bexdenûs bê, Û tovê bexdenûsê te çênekiribê, te tovê marola çêkiribê. Weke ku tu bîber bê, te tovê bîbera çênekiribê, te çûbê tovê bacanê reş te çêkiribê. Tu şebeş î, di nava şebeşa de dibê ku dendikê şebeşa şîn bidin. Di nava şebeşa de dendikê kundira şîn bidin, çênebû. Yaw tu dimêzênê em kurmanciyê xwe mêzên û kurmanc in. Za, dê û bav bi tirkî nizanin. Tu dimêzênê zarokê wan jî bi kurmancî nizanin. Yaw ev dêwbavê ku nizanîbûn xwe bi tirkî tiştekî bêjin ev zarok çilo elmîne tirkî? Dêwbav bi tirkî bane neştexlîne. Dêwbav bi tirkî nizanin û zarokê wan jî bi kurmancî nizanin. Ê ava weke ku geyayê xerdelê çûbê tovkê bexdenûsê di xwe de bela kiribê û şîn rijandibê. Tu tirk î, zarokê te dibê ku ewil bi tirkî zanibin. Tu kurmanc î, dibê ku zarokê te ewil bi kurmancî zanibin wî dî pey re bielmîne sed zimanê dinyayê, her zimanek ayetek ji ayetê Xuda ye. Di sûretê Hucurat ayeta duwazdeha de Rabbê alemê dibe Ya eyyuhen nas, gelî mirova, înna xeleqnakum min zekerin we unsa, muheqeq me we ji nêrekî û ji mêkkê xuliqandiye, yekî nêr û yekî mê, yanî ji Adem û Hawa. We cealnakum şuuben we qabaila, Û me we kiriya şu'be şu'be, qebîle bi qebîla, millet bi millet, eşîr bi eşîr. Ji bo çi? Me karîbû hûn hemû yek qebîle, yek şu'be me we çêkin. Lê me wilo nekir. Me we gerande şu'be şu'be, yanî millet bi millet, qebîle bi qebîla, eşîr bi eşîr, bavik bi bavik. Ji bo çi? Lîtearefû. Ji bo ku hûn hevdu nas bikin. Ji bo ku hûn heq û mafê hevdu hûn nas bikin. Êdî gelo di nava vaqa şu'ba de, di nava vaqa qebîla de ya herî qenc û baş li cem Xwedê kî jana? Inne ekremakum indallahi etqakum. Qenctirê we, baştirê we li cem Xuda teqwatirê we ye. Kî bêtir teqwa bê? Teqwa yanî ku îtaata Xuda bike, emr û fermanê Xwedê bêne cih, qencê we ew e. Kî bêtir qanûna Xwedê, Dînê Xuda, helal û heramiyê Xudê, emr û fermanê Xudê bêne cih, ew qencê we ye. Got hûn emr û fermanê Xudê nêne cih û ne qenc in. Weke niha me bê ev şirketa telefonê, mesela Samsung, ev şirketa Samsungê belkî sed texlîtê Modelê Samsungê texlît yanî yek şirketê, şirketa Samsungê belkî sed texlît telefon derxistiye. Nizam çend navê wa hene. Yanî ana hûn zanin navê wa nehewce ez bêjim. Her marqeke telefone yanî her şirketekê weke şirketa Samsungê serê heyvekê de heyva modelekê derdixî. Ev şirketa dinê ew jî serê du heyva sê heyva modelekê derdixê. Di nava vaqa telefonê wê şirketê de ya herî qenc herî baş kêjan e? Dibê wela ev ji hemûa çêtir e. Dibê nizanim A serî, C serîsî, S nizanim çi filan bêvan her yekê navekî li wan dênin. Ha êdî Xwedê Teala jî însan Ji Adem û Hawa, ji nêrekî û ji mêkê xuliqandiya, êdî gelo di nava vaqa însana de, kiriye şu'be şu'be, qebîle bi qebîle, milet bi milet, qencê wa li ba Xwedê, dibê ku yek li ba Xwedê qenctir bê. Gelo kurmanc ji ereba çêtir in, ereb ji kurmanca çêtir in, tirk ji farisa çêtir in, faris ji îngilîza çêtir in, gelo kî ji kê çêtir a? Her kes wê bê ez ê qenctir im. Ez kurmanc im. Ez ê bê wela kurmanc ji hemû mileta çêtir in. Ew êdî tirk a. Tirk wê bê wela tirk ji hemû mileta çêtir a. Ew êdî îngilîz a. Îngilîz dibê ez ji hemû a çêtir im. Ew êdî alman, ew êdî rûm, ew êdî çîn, ew êdî japon her kes xwe çêtir dike. Êdî Rebbê alemê dibê na. Dibê min we xuliqandiya ez ê qerarê bidim ka kî ji kê çêtir a. Ne hûn ê li ba xwe qerara xwe bidin. Hava Rebbê alemê formul. Gotiya. Gotiye çi? Inne ekremakum indallahi etqakum. Qençtirê we, baştirê we li cem Xuda teqwatirê we ya. Teqwa çi ya? Îtaeta emr û fermanê Xuda û heramiyê Xudê tu xwe jê dûr bikî. Ha qencê we li ba Xudê ev a. Kî di riya Xudê de bê, kî vê dînê Xudê Îslamê pêk bênê, qanûn û nîzama Xudê pêk bênê ew qenc a. Wext Kî ku ji vê qanûna Xwedê dûrketî bê, şerîeta Xwedê, Îslama Xweda, emr û fermanê Xwedê, helal û heramiyê Xwedê pêk newênê û xwe jê dûr bike, ew pîsê we ye. Ew pîsê wan ew e. Gelî temaşevanan, naxwe her zimanek ayetek ji ayetê Xweda ye. Dibe ku em li vê ayetê xweyî derkevin. Di sûretê Îbrahîm ayeta çara de dîsa Rebbê alemê dibêje çi? Wa ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmihî. Me ti resûlek, me ti pêxemberek neşiyandiya îlla me bi zimanê gelê wî, bi zimanê qewmê wî me wa şiyandiya. Yanî her pêxemberekî Her resûlekî ku me wî şiyandî ji qewmekî re, zimanê wî qewmî çi bû, pêxember ji wî qewmî bû, ji zimanê wî bû, ji zimanê wî fam dikir û dihat. Yanî me pêxember ji ereba re şiyandibana, pêxemberê wan ereb bû. Me ji îngilîzan re şiyandibana, pêxemberê wan yekî ji nav wan îngilîz bû. Me ji kurmancan re şiyandibana, pêxemberê wan kurmanc bû. Yanî beriya Pêxember aleyhîsselatu weselam her qewmekî, her eşîrek pêxemberê wana ji nav wa bû. Ne ku ji welatekî din ji derve ve hatibû ji wa re pêxembertî dikir na. Mesela Nûh pêxember di nav qewmê xwe de Ji qewmê xwe bû û di nav qewmê xwe de Xwe Teala wî kire pêxember. Lut pêxember, Şueyb pêxember, ji xwe beriya pêxemberê me gelek pêxember di eynî wextî de bi hev re hebûn. Yanî her pêxemberek ê herêma xwe bû. Hinek ê bavkê xwe bûn, hinek ê qebîla xwe bûn, hinek ê eşîra xwe bûn. Yanî di di heman wextî de belkî bi seda pêxember hebûn. Her pêxemberekî ji wê qebîla xwe re pêxembertî dikir. Lê belê pêxemberê axirzeman Muhammed sallallahu aleyh ve sellem ew êdî ji alemê hemîkî heta qiyametê ji hemû însanan re ye. Ne pêxemberê kurmanca ereba tenê ye, ne yê tirka bi tenê ye, ne yê ereba bi tenê ye, ne yê kurmanca bi tenê ye, ne yê îngilîza bi tenê ye. Xwedê Teala wa ma erselnake illa kaffeten linnasî beşîren ve nezîra. Ya Muhammed me tu şiyandiye ji hemû însanan re. Hemû însan, ereb bin, kurmanc bin, tirk bin, çîn bin, japon bin, Muhammed ji hemû kesî re pêxember e. Beşîren we nezîren, ku bibe beşîr mizgînvan ê ku îmanê bênin, îmanê pê bênin, bi vê Quranê bawer bikin, ji wan re mizgîniya cenetê dê û yê ku îman û baweriyê pê neyênin jî wa bi cehenemê ditirsênê, wa hişyar dikê. Ê wekî ku Xwedê Teala dibê me her pêxemberek me bi zimanê qewmê wî şiyandiye ji bo wî çi? Liyubeyyine lehum deqena ayetê Xuda ji wan re beyan bike, wa bide fehmkirin. Haydî gelî temaşewana piştî vaqa ayeta Hedîseke pêxember jî em dixwazin bi bîr bênin. Di heca xatira de pêxember aleyhissalatu vesselam di heca xwe ya xatira de xutbeke wî ya meşhûr heye got bê hişyar bin gelî mirova. Ereb ji ecema ne çêtir e. Ecem ji ereba ne çêtir in. Yanî ereb bila nebe ez ji vanê ne ereb ez çêtir im. Evê ku ne ereb bin bila nebe ez ji ereba çêtir im. Qencê we li ba Xwedê teqwatar bê. Yanî ew ereb Her çiqa Quran bi zimanê erebî ya, her çiqa Pêxember aleyhissalatu vesselam ereb jî bû, lê wextê ku ew ereb Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, teqwatiya Xuda qebûl neke, qanûn û nîzama Xwedê qebûl neke, bê ez ê ji xwe re qanûn û nîzamna çêkim, qanûnê beşerî ji xwe re qanûn qebûl bike weke layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê, ev ya pîsê însana ye. Kî dibê bila bibê? Ku teqwaya Xuda neke, qanûn û nîzama Xwedê qebûl neke ew pîsê însane ye. Kî bêtir teqwayiyê bike, kî bêtir emr û fermanê Xwedê pêk bêne, ew qenca li ba qenctirê însane ye li ba Xwedê. Weke mînakekê em ê bidin. Niha tê her dewletê dinyayê, her dewletine dinyayê Ji miletê xwe re dibêjin çi? Dibê miletê me kî bêhtir wezîfa dewletê, emr û fermanê dewletê bênê cih î ji dewleta xwe re yî rast bê, ji dewleta xwe re xizmetê bike î ji dewleta xwe re neyê xayîn bê, dibê qencê dewlet dibê ez ev ya ez hejê dikim. Ew li ba dewletê ji hemû kesî bi qîmettir e. Lê tu di wê dewletê de wateyê ku tu ji wê dewletê re tî xayîn bê, Tu wê qanûna wî qebûl nekî. Mesela ew dewlet jî însanekî weke te ye ha. Ew serok û mezinê wê dewletê însanekî weke te ne û qanûnek ser serê te çêkirine. Gava tu wê qanûna wî qebûl nekî ew jî însanekî weke te ye. Tu ne mecbûr î qanûna wî qebûl bikî. Rebbê alemê qanûn ji te re çêkiriye. Rebbê me qanûn şiyandiye. Divê ku em qanûna Xwedê qebûl bikin. Çima ew însanê ku însanekî weke te ye, gava tu qanûna wî qebûl nekî, tu li ber rabî û tu biya wî nekî û tu welhasil Tu ne di emr û fermanê wî de bê. Çima ew dewlet hej te nake? Dibê tu xayîn î, tî pîs î, tu filan î û gelek nav û dûvika bi te ve dike û te ceza dike û te hepsê dike. Rebbê alemê jî ji xwe da bi heq heqê Xwedê ya. Em ebdê Xwedê ne, em li ser erda Xwedê ne. Wextê ku em qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nekin, em zimandirêjayiya Îslamê bikin, em heqaretê li Quran û dînê Îslamê bikin, em qîma xwe bi vê qanûnê newênin, em ji xwe re qanûn û nîzama çêbikin, ê helbet ava me teqwayiya Xwedê nekir, em ê pîsê însan em li cem Xwedê. Inne ekremekum indallahi etqakum. Haydî gelî temaşevana wekî go wilo ya naxwe heqa go her miletek Kurmanc bê, Tirk bê, Ereb bê, Îngilîz bê, Faris bê, kî bê bila bibê. Heqa ku vê kîtaba Xuda, vê kelamê Rebbil Alemîn, vê Qur'ana wî, vê kîtaba wî, vê şerîeta wî ji bo ku baş zanibê, fêm bike, zimanê wê zimanê yê erebî ya. Heqa ku xwe biemîne erebî. Ji bo ku baş ji Qur'anê fêm bike, zimanê Qur'anê erebî ya. Bila orjînala wê zanibê ji bo ku çêtir fêm bike. Ha wextê ku îmkanata wî nîne ku xwe biemîne erebî. Bila çi bike? Bila wê Quranê, mana wê, tefsîra wê bila bi zimanê ku jê fêhm dike. Tu Tirk î. Mana Quranê, tefsîrê Quranê bi Tirkî bixwîne. Tu Kurmanc î. Mana Quranê, tefsîrê Quranê bi Kurmancî bixwîne. Tu Îngilîz î, tu Alman î, tu Japon î, tu çi î? Mana Quranê bi zimanê xwe tefsîra wê bixwîne. Haydî niha gelî temaşevanan. Ev Quran mealeke bi zimanê Kurdî ye. Kê wergerandiye ser zimanê Kurdî? Seydayê Mala Hisênî Êsî, Seydayê Mala Seîdê Girdarî û Seydayê Mala Muhemedê Bêrkevanî. Sê heb alimê Kurda Xwedê xêra wa qebûl bike ev wergerandine ser zimanê Kurdî. Êdî em dixwazin gelî temaşevana ku em xwe bielmîne zimanê Kurdî, em xwe bielmîne nivîsandinê û xwendinê. Û em zanibin pê biştexilin. Ji bo ku em vê Quranê bi zimanê xwe yê kurdî jî em ji xwe re bixwînin. Gelek hevala ev Qurana kurdî meala wê ji min xwestin. Min ji wan re min şiyand. Heta niha nêzîka 200 heb kesî me gotibû ku bixwazê bila mesajê adresa xwe, navnîşana xwe, navê xwe bişêne telefona me re, em ê ji wan re rê bikin. Heta niha 200 heb kesî ji me re mesaj şiyandin. Me nîvî ji wan re rê kirin bi kargoyê bi PTT û yê dinê jî înşela hêdî hêdî em ê ji wan re birê bikin, ev xilas in. 200 heb li ba me hebû ew xilas in. Heke ji vir pê de hineke dî jî bikevine destê me de em bi dest bixin. Înşela Ku heval min bixwazin em ê ji wan re jî rê bikin. Ev Quran belaş e, bê pere ye, diyarî ye. Heqê wê em nastênin lê belê heqê kargoyê, heqê PTT ê ku bixwazê em ê jê re bişênin ku heqê PTT bidin. Wextê ku nihdehek bana me yê heqê kargoya wa dabana. Lê êdî mesela 200 heb. 200 heb kesî ji me xwestiye ê heqê kargoya 200 hebî em bidin em zêdê qewetê çêdibê. Êdî kesê ku bixwaze em ê vê Qur'ana Kurdî ji wan re diyarî bikin. Hineka bi xêra xwe li matbeê daye gotiye bela bikin Xwedê ji wan razî bê. Em jî bela dikin niha di destê me de 200 heb hebû me bela kir. Em ê înşallah hineke dî jî ênin ku ketine destê me de em ê wan jî bela bikin. Ji vir û pê de heval in ku bixwazin dikarin Masajê adresa xwe bişêne telefona me, em ê telefona xwe jî ji wan re bibêjin. Û ji vir pê de înşallah em ê carna li ser weşana zindî di Facebookê de em ê dersa zimanê kurdî em ê bibêjin ka mo çawa dinivîsênê, çilo dixwênê. Înşallah car carna em ê li ser Facebookê di weşana zindî de em ê hinek rêbaz Hinek qaîde û rêbazên zimanê kurdî ji bo nivîsandinê û xwendinê înşallah em ê carna bibêjin ji bo ku van temaşevanê me zanibin vê Quranê meala wê bi zimanê kurdî ev ya Qurana bi zimanê kurdî ya ji bo ku zanibin ji xwe re bixwînin. Înşallah em ê car carna em ê bêjin. Lewra weke niha jî me gotî her zimanek her zimanek ayetek ji ayetê Xuda ye. Divê ku em wê ayetê di mala xwe de, di gundê xwe de em bi cî bênin, em nehêlin ku ew ayet winda bibê. Tu dimêzênê zarokê kurmanca nizanê bi kurmancî biştexilin. Tu dimêzênê zarokê tirka ku li Ewropayê ne nizanin bi tirkî biştexilin. Dê û bavê wa bi tirkî zanin lê zarokê wa bi tirkî nizanin. Zarokê ereba li Ewropayê ne zarokê wa bi erebî nizanin. Ev ya kêmayî ya. Ev tiştekî ne qenc e ney baş e. Yaw tu kurmanc î. Di mala xwe de bila zimanê te yî pêş bi zarokê xwe re û bi pîreka xwe re malbat bi dûre bi kurmancî biştexilin. Ne ku em dibê ne elmin ne tirkî. Tu tirk î li Ewropa tu dimênê. Di malbata xwe de di nav zarokê xwe de bi tirkî biştexila. Ereb zehf çûna Ewropayê. Tu ereb î. Di malê de bi zimanê erebî bi hev re biştexilin. Û dewleta gotî lê bê kîjan dewleta zimanê wê ji wê bêhtir zaniba. Tu kurmanc î. Tu li kîjan dewletê yî zimanê wê dewletê ji wê dewletê bêhtir zaniba lê kurmanciya xwe jî bi qasî wê zaniba. Got tu nizanibî xwe bi kurmancî xwe bidê îfadekirin. Tu nizanibî bi kurmancî binivîsênî, tu nikaribî bi kurmancî bixwînî, ev kêmayî ye ji te re. Tu vê ayeta Xuda tu winda dikî. Tu vê ayeta Xwedê tu diveşêrî. Ziman, kengî ew ziman heqê wî tê dayîn, heta ku ziman nebe zimanê xwendinê û nivîsandinê. Xeberdan tenê ne kafî ye. Ez çûme bajêr, ez î li bajêr im. Ez telefonî zaroka dikim. Ez dibê ka kurê min çi ji we re lazim e? Kurê min dibê ya bo dibê savarê me nemaye. Savar. Dibê savar nîme bêne. Dibê avbacana me nemaye. Dibê merkez nîne merkezekî bêne. Dibê xwêya me nemaye dibê xwê bêne. Dibê pîvazê me nemane pîvaza bêne. Welhasil. Mesela ev kurmancî jê dipirsim û kurmancî ji min re dibêje. Dibê savar, xwê, melkes, ava bacana. Dibêje. Welhasil hemû gav kurmancî ji min re dibêje. Ya wa dibê kurê min wela ez ê xwe ji bîra bikim. Ka bi mesajê binivîsêne di telefonê de. Di telefonê de mesajê binivîsêne bê çi ji we re lazim a, deqena ji bîra nekim ez ê bi xwe re ênim ji bajêr. Mezin wextê ku min pê re ştexilî, min got ma kurê min çi lazim a, got savarê me nemaya. Got diya min dibêje bila savar nîme bênê. Diya min dibêje wala axbacana me nemaye bila axbacanê bênê. Dibê wala melkesê me jî nemaye bila melkesekî me bênê. Û dibê wala pîvaz nemaye bila pîvaz neme jî bênê. Ser çava. Ya wa dibê wala kurê min ez ê xwe ji bîra bikim. Ka binivîsêna. Bi telefonê masajê binivîsêna. Wate got dinivîsênê dibê çi? Dibê bulgur. Tuz. Salça. Süpürge. Soğan. Yaw ana kurê min min telefon gi du deqa berê min kurê xwe ne diştexilîm got savar ne got bulgur. Got pîvaz ne got soğan. Got melkes ne got süpürge. Got xwê ne got tuz. Got ava bacana ne got salça. Meze bi devkî bi kurmancî got. Lê wextê ku bû nivîsandin îdî nivîsand, di telefonê de ya ser kaxizê nivîsand îdî nizanê bê savar dibê bulgur. Nizanê bêjê pîvaz dibê soxan. Nizanê bêjê bê ava bacana, avbacan dibê salça. Nizanê bê melkes Sivnik, nizanê dibe sipirga. Ya bi kêmayiya ava naxwe kurê min, zaroka min bi kurmancî nizanê. Erê heta ku ew ziman nebe zimanê nivîsandinê û nebe zimanê xwendinê, ew ziman heqê wî nehatiye dayîn. Weke ku ew zimanî mirî bê. Bi kurmancî dibêjê lê got min got ka binivîsêna bi tirkî dinivîsênî yan bi erebî dinivîsênî ev kêmayiya. Haydî dibê got înşallah ji vir pê de em ê carna car carna em ê xwe bielmîne zimanê kurdî. Ez ê dersa zimanê kurdî înşallah li ser înternetê li ser weşana zindî car carna em ê hinek rêbaza hinek qaîde û quralê zimanê kurdî înşallah em ê bibêjin. Ji ber ku ev meala kurdî ê ku min ji wan re şiyandî deqene înşallah ji xwe re zanibin bixwênin û xweşik ji xwe re bixwênin û jê fam bikin bi izna Xuda. Belê gelî temaşevan ez ê telefona xwe binivîsênim. 0535 376 09 08 0535 376 09 08 Kurmanca lê em bê ka telefona xwe bêje bi tirkî ji me re dibêjê. Dibê ez nizanim bi kurmancî bêjim. 535 ya wana 535 wek ez ê bêjim tu çiwî te tiştek te kirî ez ê ma te çiqasî ev mekîne hate kirî ez ji xwe re mekînekek kirî dolabek kirî te ev dolaba hate çiqasî kirî ji min re dibêje dibê min 535 milyona kirî 535 ya va nemra telefona wî jî 535 375 milyon. Numera telefona te jî 375. Gava tu ji min re dibêjî em mekîne ha min kirî bi 375 milyon e. 375 milyon. Ê numera telefona te jî 375. Erê 88. Nizanê gav wala min bi 88 milyona kirî. Lê wextê ku êdî bû numera telefonê nizanê bê 88. Nizanê bê 75. Haydi ev kêmayiya me ya. Dibê ku em tu çi zimanî miletê te çi ye dibê ku tu zimanê xwe ji hemû zimana çêtir û bêhtir zanibê. Wata ku di malê de jin û mêr, zarok, dê weled bi hev re bi wî zimanî neştexilin û bi wî zimanî nenivîsênin û nizanibin bi wî zimanî bixwênin ew ziman î mirî ye, mirî. Navê te çi ya? Filan kes a. Bavê te li mal e ne li mal e? Erê li mal e. Ka derî bigire derî veke her aveke min bêne va gotina fêm dikê. Êdî dibê wela zaroka me ji kurmancî dibê zanê bi kurmancî. Ya ji ku zanê bi kurmancî? Ev ne kurmanciyek. Ew ştexaliya dûvdirêj heta ku nikaribê bêjê ew nebû kurmancî. Tê niha meselekê çîrokekê tê jê re bêjê. Wê çîrokê ku nikaribê bi kurmancî fehm bike û ji te re vegerênê wî dî bêjê ew mana ku wî nizanê. Ka wê çîrokê bi tirkî jê re bêja. Bê ma wê serê xwe de qeyd dike û pey re wê ji yekî re bêje an na wê bêje. Çiwe derva, çiwe mektebê, çiwe nav zarokê hevalê zarokê xwe li hiştiya. Tê malê nizane ji bavê xwe re bê, ji diya xwe re bê wela filan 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 tişt min û hevalê xwe ev tişt qewimiya. Nikare bêje. Ez bê kurê min derî bigira, keça min her avekê bêna, ma tu birçî, tu tî erê fêdê fêm dikê. Lê piştî ku derdê xwe nikaribe bêje, ev mana ku zaroka te bi ziman nizanê. Ev kêmayî ye. Bê çilo me got her geyakek, her darek, her fêkîkek tovê weke xwe di pey xwe re dihêlê. Tovê geyayê xerdelê, tovê xerdelê dihilênê. Tovên bexdenûsê nahilênê. Geyayê bexdenûsê tovê geyatîto di pey xwe re nahilênê. Geyatîto kunciya pey xwe re nahêlê. Kundir tiroziya pey xwe re nahêlê. Tirozî bê çi texlîtê tiroziya bê tirozî ne weke xwe tovê wê dihilênê. Mişmiş, sîska mişmişê mişmiş jê çêdibê. Ji sîska mişmişa xox çênabê. Ji xoxa pirteqan û mandelî çênabin. Ji lîmonê kuncî dernakevê. Ha êdî çima êdî ji wî dêwbavê kurmanc zarokeke tirk çêdibe? Ew zarokê ku li Ewropayê ne tirk in, çima ji dêwbavê wan yî tirk zarokeke alman, fransiz li wê dirê çêdibe? Ev kêmayî ya. Divê ku bê tu çî tu wî tovê xwe di zarokê xwe de şîn bikî. Tu kurmanc î, zarokê te bila bi kurmancî zanibin. Tu tirk î, bila zarokê te bi tirkî zanibin. Tu ereb î, bila zarokê te bi erebî zanibin. Wextê ku ne wilo bê, te ayetek ji ayetê Xwedê te di mala xwe de te winda kir. Belê gelî temaşevana, înşallah car carna em ê dersa zimanê kurdî, rê û rêbazê wê û gramera wê, qaîde û quralê wê înşallah em ê carna bibêjin ji bo ku van kesê ku min meala kurdî ji wan re rê kiriya înşallah carna bi hev re em bixwînin ew jî ji xwe re li mala xwe bixwînin û jê fêm bikin bi izna Xuda. Hevalne ku bixwazin niha di destê me de xilas in. Qederê 200 heb hebû ew me şiyand. Ew her kesekî ê ku ewil adresa xwe, navnîşana xwe ji me re rê kir, me ji wan re hazir kirine. Îro me nîvî bi rê kirin, me dane PTT, me dane kargo. Nîvê din jî înşallah siba me bi rê bikin. Xilas in, destê me de neman. Ji vir û pê de hineke ku bixwazin înşallah gava bi dest me ketin em ê ji wan re rê bikin bi izna Xwedê. Û heq e li mala her kurdekî, li mala her kurmancekî tefsîreke bi zimanê kurdî Meala heq e ku bixwînin. Qur'ana xwe bi zimanê xwe bila zanibin, fêm bikin. Gelî temaşevanan mala we tev de ava Xwedê xêra we qebûl kê, we temaşe kir, we sebir kir, we bi hevalê xwe re we parve kir, wela we pirs jî, pirsê we jî çêbûna. Qusûrê nemêzênin, me li pirsa nemêzan. Me got bila îro wilo bê. Me bersiva pirsê we nedan. Em lêborîna xwe ji we dixwazin. Xwedê xêra we qebûl bike. Û dîsa em ê vê gotina dawî em ê bêjin di mala xwe de hûn kurmanc bin bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexilin. Hûn tirk bin di mala xwe de bi zimanê xwe bi zarokê xwe re bi tirkî biştexilin. Belê gelî temaşevanan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.